Xwedê ewilî em ê erdê xwe kêlîn û dê rê bisînîn û dê kerxa lê dîn û dê palaş girîn bo her kêlê wey vê gavê em ê her kêlê dikîn û her kêl jê em ê her kêlekî piştî em ê her kêlekî em ê tov kîn tovî jê wextê çîla tov dikîn çîla xwe did em ê dêmekê dînê. Gel dêm da da riha xwe li erdî bidit. Wextê riha xwe li erdî da dê şîn bit. Ev e. Cayî dê avê berdînê ve cayî dê dê ew ser avê kevit. Gel ser avê ket cayî dê dê dême dî dînê. Gel me dême dî dayê riha xwe law min ku bit kit erdî da. Bêja em berdewam ava ser. Û em li nav digerîn direkê kum bit ewa dî bit em çê dikîn heta Dimahiyê. Xwedê hema her donemekê em tenekekê tavînê. Donemekê tenekekê du donema tenek û nîva. Bija tove zanit. Tove hey mesela kes nedîtî ripinî dikit. Du donema em tenekekê tavînê. Rîtkî em tenek û nîva du donema tavînê. Wellahî serkeftiye bes alem nakit qewî. Xwedê alem ji batranî nakit. Xwedê heke alem zanî biya birincê kurdî çend xweş e û çend qîmet e û bê zerar e menfîetê wê ji gelek e zanî bo alemekê bo însanî çend saxlem e yanî bi şev û roj dakit. Xwedê new'ê birincî gelekê teyîn kes nedîtiye hey şeş meh ewî zîtavên şeş heyvan mînit û yê hey sê meh û rîtik jî hey emberê hey gele new'ê birinciyê teyîn tavêjin. Walla avê bi tema av menteqa me av bê min e tema av şev û roja ser hema min cara dêma dînê. Walla çavdêrî kirinê lazim e xudan li ber bi tema. Yanî rojkê neyekê herû nav da bit. Xwedê masraf lê çit bes heqê xwe tînit. Yanî heqê teba xwe tînit. Du roja ser amilan heke du roja mirov bête dê xilas kit. Wekû xilas bîn, xilas nabe sibayî dên bêca hilîkîn û şeqînîn û beravkîn û sê çar rojî pê dibîn. Û ava wî ji kî ve têt ya vê deverê? Ava wî ji rûyê rûyê Keşanê têt. Xwedê av dêma dinê. Ne wala mistemir, mistemir ji newa diye. Ema heke mirov dêma cara ditê. Xwedê melberem em bînî rîtik. Bo verê jê lawe û birinc nakevit jik û xwe li dewamê jê dikit. Yê çend heyva vekêşit? Teqrîbe çar heyvûnî ba. Par par her ev zeviye min kirbî, eve hemî min kirbî, eva bi rex ve. Kes nedîtî mavê dibî. Hemî ket, wextê ketî wer ha. Derasekê got ez ê bo te yem hindî bi xwe lê girt, hindî bi xwe lê girt got derew jî li gel min kir. Got îro ne sibahî, îro ne sibahî. Welhasil nehat. Dimahiya şapilê me ez mecbûr bî bin amilîna min dirî û me bi telektirê kêşa bêderê û me gêre kir û da bay. Xwedê hikmet çi harîkarî hikmet harîkariya me nakit rastî heqîqet. Heke hikmet harîkariya şebê bikit felahî bikit. Yanî ev milke tu bostekê nabînî bînit beyar. Heke kêmyay bo bînit amîrê te wek derasê bînit Derasê alemîne. Heke deresa hebiya, deresa hebiya û ev amîre hebîna, min çiya 10 sed donema bikim. Min bi tenê şiya 100 donema bikim. Bes min amîre nîne, ema şên bi zor du donema, sê donema zêdetir, yanî ewa ya min zêdetir pêşî nabû. Û heke kêmiya ji bo felahî bînit, felah rastî yanî felah hema her felahî çinîn. Xwedê xoxê yê dikit, xoxa wî naçit. Ev e hemî sê vîn birîn. Sê birî hema kirin genim. Sê bi çine çûn û û harîkarî nebî. Da sêva me êd berî ema bîn elwê da rêka Îranê ve bit ya Tirkî ve bit sêvê xweş xaric dihatin vêrê Sihra yê me kêmtir jî. Em ziblî jî pêwerkîn û kêmya jî em ê kirîn. Kêmya jî giran e rastî. Kêmya gelek giran e. Ferdê kêmya li vêrê 25 hezaran e. Aha par zîraê înat. Par zîraê înat baş bî. Harîkariya felahî kir piçekê. Dermanê adê em lê dikîn. Dermanê adê em lê dikîn. Gel adetê hat. Em ê dêm kîn. Sê çar roja dêm kîn dê ziha bit. Em ê dermanî avênê. Derman yanî ade lim namînit. Bes birinc dimînit. Ev birince jî wextê adet kir rastî lawtir dibit. Gêrê ema min dibîn tereytir didit ser vê gavê. Ew ew berê bî tereytir nebîn çi tişt nebîn bi dewara cût dikir. Dewara gêre dikir. Dewara dikêşa bêderê. Vê gavê tereytirê derketîn. Tereytirê dikêlit. Tereytir wextê em dirîn, em bar dikîn, dibin bêderê, bêderê gêre dikîn, em şînî qirşê xwe ser tavêjin. Xwedê vê gavê bi sanahî tir e. Bêje bo çi bi sanahî tir e? Vê gavê berê em daên destî çink tê da me bi destî xir adet kir. Vê gavê dermanê derketî, derman em dê lêkîn hema rojekê Mizaxekê hêgirî an motor dê direşîn di rojekê du saeta sê saeta dê hemê reşîn ev e hema sanayîtir e. Yanî gele sîfetê tû sanayîtir in ji wextê berê. Wextê berê kesê neşiya êk tenê du donema sê donema bikit. Pêvend mir. Vê gavê ne. Vê gavê hema heskê deh donema bike. Dermanê avê ji xirê dê reşînê ey neqil. Qeziya kurdî yanî par min hindek hebî hema bi tehda yanî alemê ji dest mîna derê xwedê taneka pîşî 15 hezar aş bikirî. Taneka pîşî. We bi xwe ji heke tu bi qutê kîlo bi do nîva bî. Do nîva bî bi siya bî. Bes wextê pîş kirî teqrîben bo dua ket. Pîşî wî ne, me çu heywan ne nîne. Bes heke êkî berê berê hema heçiyê heywanê tû pê cot dikir, pîşî ewadî dexela wî bo heywanê rîsê tû bo ewadî bî. Wan heywana bî ewê cot dikir. Vê gavê ne, vê gavê hema dê ser avêjin wî re heke êkî xudan Heywan çêl hebin ewa dî min bê hema bi xwe bi hema dirist e. Siyara tu nayê yanî hêvî birincî dikin bo xwarina xwe yan jî bo firotinê? Walla em bo xwarina xwe dikîn. Rastî. Çiko bo firotinê bo firotinê rastî heke me me pê çê nabit em hin gelekê bikîn bo firotinê. Em ê şên meselen Donemekê, du donemakî, sê donemakî zêdetir me pê çê nabin.